Pispê Teher çima welê disa mamoste? Dîna Xwedê ye, bira dînê Xwedê ji wan re jî tiştekî baş bike. Ew bê Xwedê dînê Xwedê bira ji me Kurdan re. Na dîsa rastî yanî hurmeteka min a mezin ji gelê me yê Êzdî re heye. Feqet ez bîranîneka xwe ji we re bibêm ez bawer im belkî baştir be. Wexta zatî Roma û rojê destpêkê tabî hink tarîbûn hebû, hink tengayî hebûn. Yanî tiştê derketî pêşiya me û aliyê din jî tabî dijminê me yî rastî xûnxwar û yî dixwaze xûnê me vexe. Ji xwe re cejnek kir. Yanî cejna kirî wegiya bî li ber çavê me bû. Min jî ev dît û min temaşe jî kir min ji hin qatê wana dîtin nêta dijmin çi ye ne çi ye. Yanî cejneka mezin kirin hûn zanin yanî mehter taqimi nizam mînê zaroka serokê wan jî derketine Televîzyona derketine bazarê kêfxweşiyeka xwe mezin ev kirin. Ez texmîn nekim di tarîxê wan de tu kêfxweşî ha careka di kiribin û hatin çawa min nizam bigirin çawa min bibin. Mînê zaroka yanî ji xwe re ha qeşmeriyeka mezin jî dikirin. Tam di vê wextê de tabî me ev huda kir. Tesadîfen ji min re kasetek hatibû. Kaseta min baş dizanim Delalê Derwêşê Ebdî. Rastî min carekê guhdar kir. Ez pir kelîme min jê fehm nekirin. Ama min careka din, careka din guhdar kir çinda min hebek dîrok nas kir. Berî kasetê hin tişt divê nişte 200 salî berî vê hûn zanin ev çîroka çi ye ne çi ye ez naxwazim ji we re tekrar bikim. Awaye yanî feqet di vir de min nêrî kî tiştê hatî serî Derwêşê Ebdî nêzika min jî dibîye. A ez netirsiyam tabî ez jiyan bûm jî û tu ketin metin jî min qebûl nedikir feqet min tiştek di vir de nas kir kî çiqas qehremanî kurd çêbûne di dîrokê de pir perîşan bûne yanî nexwastin li ser vê hin tişta bigirin xwe dîna we ola we vî tiştî dixwaze egîtiya we vî tiştî dixwaze me dixwast pir tiştan bi we din ama rastî yanî hûn dibînin kî yanî di alemê de dijmin jî pir mezin e ev terora ser me de dimeşîne ne hindik e berxwedana me jî ne hindik e ez bawer im em ê bi ser kevin jî li ser vê careke din dîsa Cejna we pîroz dikim ji we gera serketinê dixwazim selam bikim. Ez jî xêr hatina we dikim haka her careka we derfet da me li ser fikr û felsefê serokatî em karibin bîne ser ziman haka çawa jinê xwe bi rêxistin kir çawa jinê xwe bi zane kir çawa Jinê dinya fîm kir. Heke hûn karibin vê derfetê bidina jina Êzidî xaseten û her çar parçeyên Kurdistanê jina a bindest û jina teada û zilm û zor gehiştiye jinê. Em çawa em bêjin me ser fikr û felsefê serokatî ji xwe berî fermanê rast e fikrê serokatî li nêv miletê Êzidî hebû bes jinên nikarî xwe li ser wî fikr û felsefî weke piştî fermanê xwe rêxistin bike, xwe zane bike, civaka xwe bi rêxistin bike, zarokên xwe zane bike. Bes ma nuha piştî fermanê jina Êzidî bi fikr û felsefê serokê Tî ez bîjme te çavê wê vebûne, guhê wê vebûye, zimanê wê vebûye. Ji ser vî asasî çawa ev fikr û felsefe û ev dewlemend daye jinê fikrê serokatî divê jin jî li hemberî wê kê çawa ji serokê xwe re bike. Çi tiştê me serokê xwe re kir em deyndarê serokê xwe ne em weke jinê Êzidî û banga me jinê her çar Perçeyê Kurdistanê heye çawa jinê xwe vî fikrê serokatî, vî vê sero vî fikr û felsefî xwe zane kiriye, bi çav bûye, bi guh bûye, hîviya me heye û banga me heye jina re. Çawa em karibin serokê xwe azad bikin, em bîjin banga me weke jinê Êzidî, weke jinê cîhanê ji serok re heye, ev bes e, ev bûna ev 20 û çend sal serokê me li nêve çar dîwara de heye, divê em bi serokê xwe jî bifikirin. Çawa em azadiyê dixwazin û me xwe em dibêjin ser fikr û felsefekî me xwe zane kiriye, me xwe bi rêxistin kiriye lazim e em li serokê xwe jî xwedî derkevin weke jinê Êzidî.